لەگەڵ و بەریانەها ئەمریکایە bi sedema wergirtina mûşekên S-400 Tirkiye ji bername Efrokeyên Amerîkî ya 35 derxistibû û bo vegirina bernameyê jî şert danîbû ku divê mûşekên S-400 derxê derveyê Tirkiye. Malpera fermiya 35 jî hat nûjenkirin û navê Tirkiye ji lîsteya şerîkên kurewî jî hat derxistin. Piştî vê geşedanê jî serokê pîşesazî û parastinê Tirkiye İsmail Demir jî got derxistina Tirkiye ji bername F-35 di bi qasî 600 milyon dollaran zirarê bide bername û şerîkên bernameyê. Türkiye ciddi anlamda takip ediyor. Wekî tê zanîn, Tirkiye ji Rusya S-400 wergirt lê aktiv nekiriye sedema vê jî proseya Covid-19 vegirê dide. Wisa dixuye Tirkiye ji ber têkiliyên xwe ya Amerîkayê re wisa dibêje. Li proseya nû da ji servan polîtîkayên ragêşiyê hevdîtin dê navbera welatan da pêk bên. Têkiliyên Tirkiye niha bi Rusyayê re başin, lê Amerîka S-400 wek kêşe dibîne û bi F-35 gefa li Tirkiyeyê dixwe. Biya min Tirkiye dê dîplomasiyê derbixe pêş û bi biryarê ku firokeyên F-35 jî bistîne. Ji aliyekî din ve niha jî tê merak kirin ku ev ragêşî de bandorek çawa ser têkiliyên Tirkiye û Amerîkayê bike. Pisporê û lihiyê saziya ramanên stratejîk mîta teşik jî amaje dike. Piştî encama hilbijartinên ku dê di meha mijdarê de li Amerîkayê pêk bên. Dê diyar bibe ku têkiliyên her du welatan duwarê F-35 de baş bibin yan jî bi temamî têk biçin. Listeden çıkarıldı Türkiye ancak Türkiye... L'Amerîkayê derbarê Tirkiye'da du nêrîn hene. Aliyek dibêje deheyama Obama'da meyê patroyît bida Tirkiye. Dê mûşekên S-400 nekirîba. Li gorî min heta hilbijartinên mijdariyê Amerîkayê wê prose wisa bidome. Piştî hilbijartinan dê navbera her du welatan da dîsa hevdîtin bên kirin. Trump serkeftî bibe dê bandora kerînî ser têkiliyan bike. Ger demokrat li Amerîkayê bibin desilat. Dê Tirkiye bi temamî ji bernameyê F-35 bê derxistin. Di rewşeke wisa da jî Tirkiye dikare ji hin welatan firokiyan bikire. Her wiha Tirkiye, Amerika, Avustralya, Danimarka, İtalya, Hollanda, Norveç, Kanada û Brîtanya welatên şerîk yên bernameya firokên F-35 dihatin hesibandin. Herî dawî ji ber kirina mûşekên S-400 senatorên Amerîkayên Demokrat û Komarhêz pêşniyaz yasayek pêşkêşî Meclîsa Nûnera Amerîkayê kirin û xwestin ku sizeyên giran ser Tirkiye bên karîger kirin. Saîd Ozmen, Kurdistan 24, Ankara.